دەستپێکا مەها ئادارێ پێشوازیل سەرهەلدان و جەژنا ژنان تێتەکردن و bi van bîreweriyen adarê çendîn bizav û çalakî û vîstevalên xandengehan têne encamdan. Amadeya duhukiya kiçan bu bîreweriyên adarê û cejnên jinên cîhanê vîstevalek encamda ya xwarinê folklorî û karên keltorî digel zanistên cuda cuda ku her beşekî derbirîn ji programên wan yên xandinê dikir. گران آوان ویستوالا گرین گیاه خواهی با قطابیات ویتن هر سال بتا وکرنی از بیجم چونکو بتا سبب اکو آن اگر اکو قطابی ما 10 سال وگرت و بونمونه بو کلتور خوب تشتاك براكتيك اخت برجو خوب بنتن فرق اكوش تشتاك دي بنتن نوكا قطابي نوكا آن نوي نوكا افيني جريدا یا تکنولوژی و باری تکنولوژی ویتشتی بشوایی که امشین بیجی بشوایی که وصای گلک دیار بون نا دیار کتن پروگرامên sertextê xandinê بۆ xwendkaran têne gotin divê vîstevalê da ew program bi praktîk û bi rengek şanoyî û hunerî hatine pêşkêşkirin. بەشداریya min divê vîstevalê da ku tiştekî folklorî me kir yê nîşanî wekî me kirî xetilawek xenakiriya bîko zavayan û ev vîstevala karekî gelekê baş e bo me qutabiyan û vîsteval me jî ciwanî hemî pirê veçûn. Rastî ev pêdaçûn em dikeyin gelek girêng in bi qutabiyan. Her sala ku em va pêdaçûna dikeyin bi qutabiyan geleka girêng e ji ber ku sîstemê xwendina têne derê û gelek provên can têne kirin. Em spasiya rêvebera qutabxanê dikeyin hêvî Yunes ku ev çalakiya me pêşkêş kirî. Rastî gelek çalakiyeka can bû û xêretîne hemî wan derin xwe dikeyin. Cilên Kurdî bi rengek berfiret hatine dîtin bi taybet xwendkarên genc û mamostayên wan bi hemî rengan hol û meydana xandingeha rengaw reng kirbûn. Selam balayê dengê Amerîka. Doha.